Cehfer digel xêzana xwe mawê 28 salane karê xudankirina mêşên hingivînî li nahiya Şêladzê dikin û rojane karê xwe bi xudankirina mêşan bi rê ve dibin da ku bişên jiyara xwe pê dabîn bikin. Ev teqrîben nêzîkî 28 salan em karê hengevaniyê dikin. Destpêkê me ji kêm dest pê kir û hêdî hêdî sal bi salê me zêde kir. Hemû bêjin teqrîben ev e 16 sal e sedê sed yanî îtîmada me bes li ser xudankirina mêşa çi şolê dî em nakin. Em debara xwe pê tînin elhemdulillah şolekî baş e. Mêşa jî em zistanê tîne vêrê li Şêladizê bes havînê wextê mewsimê hingivîne em derdixîn beyne cihê bilind wekî serê Amêdiyê û di berê de me dibirine minteqa rêkan ser sinorê li Bexda bes vî gavê destê me nagihî te werde. Xêzana Cehferî jî dibêjît, Ji bo harîkariya karê wî rojane ez mijîlî vî karî me, da ku bişên bi serkeftiyane karê xwe encam bideyn. Seredayî xweş e, ke peyva şolakê bike tê xweş e, înşallah dê serkevî jî. Her şolakê xudan bike tê bi zehmet e, bes heke peyve bît xudanê hayî kar bît înşallah dê bi sanahî kevît her şolaka min tê re biketin dê serkeftinê înîtin. Evê xêzanê da diyar kirin ku di ev sala da ciyawaz digel salên borî berhemê hingivînî li vê deverê gelek zêde bûye. Dildar Arif Kursat News, nahiya Şêladzê.